Xwedê evro em serî de em şexsê hevalê Dijwar de em şehîda hemî van şehîdê rûmetê hemiçka bîr tînin û şehîdê 74 fermana jî ew jî tevayî em şexsê hevalê Dijwar de bîr tînin. Şehîda biben xweyî axa xwe Êzidîtaya xwe bibene xweyî. Xwedî derketina şehîda li Êzidîtaya xwe dîn û olê xwe derkevin li hemberî vî dijminê hovane. Wan şehîda ne ji ber malbata xwe bi tenê şer kire, ji ber axa çiwayê Şingalê himiçkî de şer kirine û berxwedanî kirine. Ne bes ji ber zarokê xwe, malbata xwe, eşîra xwe. Miletê xwe hemû li ber çavê xwe derbas kir û berxwedanî kir û rojeka teng de ew sileh hilgirtin, sileha şeref û namûsê û pê doza wan qîç û jinê ketîn destê Daîş de ew dijminê hovane û bi destê xayîna xayîntî li Êzidiya hatî kirin. Her careka xayîntî hata kirin li Êzidiya dîm hinek egîtê rabin serê xwe rakin û li berxwedaniyê kin û li ber axa Şingal de heta xelkê Şingalê ser axa xwe bimînê xelkê Êzidî. Hevalê Dijwar rastî mamostayê Êzidîtayê bû wekî te. Şervana li alê olî de çend himî weke ekîp tinê bû jî hetanekî 3-8 hetanekî negihat asta şehadetê berxwedanî kir nego maleka min hene xwedî zaro û mal bû û zarokê wî hebûn û tiştekî wasî ji xwe re nego carê zil mal rûn him û ez bes e. Û dîm got Êzidîtayî bedêlê giran e, qediya ma giran e. Vêje weke hevalê Dijwar û Seîd û Zeredeşt û Mam Zekiya û ew hemû pêşengê di me ne hedef digirê. Çima di vî pêşengayê di me hedef bigirê ya em ê li di zeîf bibin. Bes çend pêşengî me bigirê jî bi seda şagirtê di wan hinine û dîm hinine sileha wan rakin û li ber axa Şingalê bisekinin û ê weke Dijwar zehvine ê Dijwar perwerde kirîn li dû doza wî sileha wî rakin û bere dijmin we negî hedefa min bi cih hate. Ti cara Êzidiyek jî bimînê hedefa wî bi cih nayê li axa Şingalê de û xayîn û xwefiroş ji xayîn û xwefiroşa re me dîn bes e heçî xayîntî li axa xwe kir, li zarokê Êzidiya kir, li xwe kire, li ola xwe kire, li mala xwe kire bes e ji xayîntiyê re. Bes biben destek ji dijmin re. Tirkiya ji kî zanê hevalê Dijwar çû Sinûnê li îdê cilka ji zarokê xwe re bikirê. Ji kî zanî hevalê Seîd çû venda bajarê Şingalê heke ne bi destek dayîna xwe firoş e. Ew xwe firoşin e ew ê diwasî çi jî bibê ji wan re nayê ber çavê wan. Ew ne ji Êzidîtayê re ne û dilê wan ev e hebekî wan û Êzidîtayê jî serêk nîne. Ev ê xwe firoşin, xwe firotina dijmin xayîn e. Destekdayîna wan haf hevalên me û pêşengên me hemû şehîd bûne. Heke destek nedabûn dijmin û xayîn û xwe firoş nebanê tê, ne bi destekdayîna wan ve û rê nedabanê dijmin evro wiha me neda. Ji xayîntiya 3-8 li me kirîn têr nebûn. Bêje niha pêşengên me ê Êzidiyayê li vir de mayîn bi Daîş bi ser neketin. Li Şingalê de bi ser neket Daîş. Ji kes dibêje niha bi teyara heciyê berxwedanî kirî li axa Şingalê de û li vî çiwayî de mayî ya ê qaçax kene yanekî wê bi teyarê hedefê dene teyarê. Em ji wan re jî wedîn Xwedê destê wan xwîna şehîda de şehîda pîstir pê bike. Ji wan pîstir pê bike û êxtîmê wan jî bihêlê çawa ê hevalê Dijwar hêlan û hemû xweyî zarok bûn û destê wan ê xwîna şehîdên me de. Hevalê Merwan gelek kedil Şingal da. Gelek kedil Şingal da xayîna rabû şehîd êxist. Em nabêjin Erdogan yanî hat. Yanî Erdoganiş kî zanê ê hevalê Dijwar çûwe Sinûnê çûwe yanî yanî rojî bû. Yanî ji kî zanê çûwe sûka û çûwe Sinûnê û ji Sinûnê hatiye çûwe sûka ê zarwê xwe birîne da cilka ji ber îdê jê re bikirin. Yanî Erdogan nizanî yanî xayîna hevalê Merwan şehîd êxist. Em vê yekê zanin û yanî heta ji me dayika tê em ê bê doza avan şehîdên me ne. Bê doza van şehîdên me ne yanî hevalê ê Serdeşt û hevalê Merwan bêje û Mam Seîd ew jî yanî keda van gelek bû Şingalê. Yani van gelek kedil Şingalê da da heta mil yani heta xwînek xwînil laşê me haya el me dayikê Şingalê. Em ê bê doza a van şehîda bin. Em ê bê doza van şehîdên xwe bin. Û yanî çi ji me tê yanî çalakî yanî meş bin û daxuyanî bin em em ê berdewam bikin û em Tirka Şingal nadin ber nebê Erdogan nebêje la ez hero hero yanî Şingal didim yanî miletê Şingal dîsa wê tirsê wê baz da. Em Tirka a axa xwe nadin û em Tirka wetenê xwe nadin heta min sax in û em jî li pê van şehîdên xwe ne. Hêvî daxwaziya me heye miletê me rabe ser xwe yanî li keda van berxwedana yanî gelek berxwedanên li Şingal de çêbûn û dijmina hedef hedef girtin. Yanî daxwaziya min ji miletê me Şingal re heye hemî rabin yanî keda van şehîda derkevin. Yanî jî heke ne ji van şehîda ba me nikarim evro min li vir bin. Me nikarim li Şingalê bin. Yanî ji keda van şehîda yanî evro min li vê derê ne em digihîne yek yanî em em dengê xwe digihîne yanî çend çend dewleta himî jî. Yanî Şingal va rabin yanî xwe ne heta dinê dîm yanî dîm Şingalê wê bin fermana reça. Yanî yanî miletê Êzidî wê dîm wê dîm yanî ser serê wî ferman bê. Daxwaza min ji miletê me heye ê rabine ser xwe û keda van van şehîda derkevin, keda vê berxwedaniyê derkevin. Em jî serî de xêr hatina we dikin û bi rastî çaxê rojiya vê rojê weke em jin salvegera hevalê Merwan a. Em jî wek dayikê Şingalê em sersaxiyê ji malbata Heval dijwar re dixwazin û em bijin rehma Xwedê li hemû şehîdê heka serê xwe li vê rê dayîn, li ber dîn û ola, li ber keç û jinê Êzidî de dayîn. Em bijin hezar rehma Xwedê li hemû bê. Bi rastî em gelekê em van şehîda em li ser bilind in û gelekê em bi keda wan em jî Pêş ketin em jî yanî ser vê rê em heta niha keda van şehîda em li ser vê rê man me xwe ser lingê xwe girt. Bi rastî ev nahêlin civaka Êzidî pêş de çe û nahêlin civaka Êzidî her egîtekî heka ji civaka Êzidî re serê xwe rakir wê derba xwe li qolinca van Egît û xweşmêrê dikan ji civaka Êzidî re radibin û civaka Êzidî bi rê ve dibin. Bi rastî em bi hezaran ha dijwar lê me de heyna û bi hezaran ha cihê Zerdeşt girtîna û me bi şehîdên xwe dîsa min ser bilind in û van şehîda em bi gavê jî paş de navîjin û bi şehîdên xwe em li ser bilind in heta dinyayê em ji vê rê venagerîn heta nekî de heta yekî ji me Zarokên me heye, yek ji me van dayika heye, em terka vê rê nadin û em ê xwe bi tir bi rê ve bin, em ê bi tir bi hêz bin, em ê bi tir em ê bi cesaret bin, em terka vê rê nadin heta nekî de me soz daye şehîdên xwe, em ê keçên me, zarokên me, xortên me wê cihê van şehîda bigire soza ke dayne van şehîda. Însanekî rêxistinkirî bû, zarokên me perwerde kiribûn, birayên me perwerde kiribûn. Me ver rabû bû vê axa Şingalê ver rabû, parastina vê axê kiribû. Sozek dabû şehîda terka vê axê neda. Sozek dabû me dayika em me ver rabê me li ber destan nehêlê. Û me jî soz daye wî heta nekî de dilopa xwîne da wî laşê me heye em jî terka axa xwe nedin û em li pî doza wî bin, zarokê me bê, em hemû li pî doza a şehîd dijwar bin. Fermandarekî me bû, em rêxistin kirin, em dayik pêş de danê tê, em perwerde kirin. Her tiştî li ber me sekinî bû li civaka Êzidiya li cayê Şingalê de. Kî erdê Xwedê ba em dayik Tevayî wî bûn. Em hemû vêk re em rat bûn me dest avîte karê xwe. Zarokên me perwerde kirin û ew zarokê dike perwerde kirîn niha bi wî fikrê paqij ew wî hina perwerde dikin.